Roj, roja zimanê Kurdî ye. Îro roj, gelê Kurd du cejnan bi hev re pîroz dike. Yek cejna Baweriya Îslamê û yek jî cejna zimanê Kurdî ye. Cejna yekemîn li civaka bawermendan pîroz dikim û bi hêviya cejna bawermendan bibe nûvejeniyek aram û aştiyane. Cejna duyem a Kurdan, cejna roja zimanê Kurdî li gelê Aryen û çanda Kurdî pîroz dikim. Bi hêvî û baweriya Bêkurdî daxwaz dikim ku zimanê gelê Arî bibe zimanê perwerde û qedexeya li ser rabe. Şerma mirovahî ye ku zimanek wekî zimanê Kurdî îro roj qedexe be û deriyên perwerdê li ber girtîbin. Êdî dem hatiye ku roj bibin roja Kurdî û hemû roj ji bo Kurdî seferber bibin. Hawar dikim ku ev roja zimanê Kurdî bibe destpêka starta rojên ji bo azadiya zimanê Kurdî. Êdî ne rojek tenê, divê her roj ji bo zimanê Kurdî bibin wekî rojê serbilindiya zimanê Kurdî. Em ji axaftinên xwe bigirin heta rabûn û rûniştinên xwe, dîsa ji nivîsandinên xwe em bigirin heta xwendinên xwe, divê rengê me bibe Kurdî. Êdî ji bilî rengê çanda Kurdî ti rengên din li bejn û bala me nayê. Hawar û daxwaz dikim ku Kurdên di nava pişaftin û xwepişaftinê de ne bila cejnên biyanî ji xwe bikin û cilên Kurdî li xwe bikin. Bi Kurd û Kurmancî îro roj roja zimanê Kurdî ye û hew. Îro roj kî bixwaze xwe fêrî zimanê Kurdî bike, dê bi awakî rehet xwe bigihîne derfetên Kurdî. Ji bo ku ev bi salan e xebat û têkoşîn ji bo Kurdî heye û dê hebe jî. Mînaka xebata kovara hawar a ku bi saya wê em roja zimanê Kurdî pîroz dikin, bi tenê serê xwe ekolek Kurdî ye ku di nav şertên zehmet de derçûye û em îro bi keda wê serbilindin. Ji bo parastina roja zimanê Kurdî, ez ê di herka nivîsa xwe de wekî encam cih bidim keda Celadet Elîbedirxan û kovara hawarê. Mîr Celadet Elîbedirxan, kurê Emîn Elîbedirxan, neviyê Mîr Bedirxanê Botanê. Celadet bi çeka xwe a ku şûna gulleyan Hibir tê de şoreşek çandî pêkaniye. Bi pênûsa xwe di nav şertên xerîbiyê de hîmê zimanê Kurdî nûvejen kiriye û şoreşek ji bo zimanê Kurdî daye destpêkirin. Rewşenbîr Celadet berî tekoşîna xwe li Şamê şoreşgeriya xwe di qada siyasî de dimeşand. Lê piştî têkçûna serhildana Agiriyê, êdî Celadet çeka xwe diguhere û pênûsa xwe wekî çek bilind dike. Celadet ji bo zimanê Kurdî li heremên Botan, Serhed û bajarên Kurdan gelek geriyaye. Bi gelek kesan re daye û standiye. Axiviye her dengê ku Celadet ji devê Kurda bihîstiye, ji xwe re dikir rêya şoreşa çandî. Piştî Celadet hîmê zimanê Kurdî fêm dike, êdî hêdî hêdî li ser alfabeya zimanê Kurdî dixebite. Li gorî dengên ku ji qirika mirovê Kurd derdikeve, dikeve nava hewldanan de, da ku alfabeyek rast ji bo xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî birêse. Bi zimanzaniya xwe Celadet Elîbedirxan bi hestên kurdîperweriyê dest bi şoreşek nû dike û desta vê jê çeka zimanê Kurdî. Di nav parçebûna welatê xwe de tevlîheviya zimanê Kurdî dibîne û li Şamê dest bi xebatan dike. Dilê Celadet gelekî ji bo zimanê Kurdî êşiyaye û li dermanê zimanê Kurdî geriyaye. Bi rêbaza alfaba latînî, Celadet alfabeya zimanê Kurdî ji nû ve dirêse û sih û yek tîpên alfaba latînî ji bo karanîna zimanê Kurdî pêk tîne. Beriya xebata Celadet bi giranî alfaba Erebî û Kirîlî zimanê Kurdî dihat xwendin û nivîsandin. Lê bi xebata Celadet a li ser alfaba latînî danî û li gorî dengê ji qirika mirovê Kurd derdikeve alfaba latînî yek bi yek lê bar dike. Ango ev tîpên ku ez niha pê tîp, kîte, peyv û hevokan dinivîsînim, saya serê şoreşa Celadet û keda hevalên wî ye. Dema Celadet kedek giranbuha ji bo alfaba Kurdî dimeşîne, êdî xebata xwe ber be derxistina kovara dîrokî, kovara hawarê ve dibe. Mirov dikare bibêje tenê bi serê xwe û pênûsa xwe li Şamê dest bi derxistina kovara hawarê dike. Kovar ji bo vî
ji bo wî rêxistinek civakî bû, ji bo vê çendê di 15 gulana 1902 de hejmara kovara hawar bi kedek giranbûha û serbilindî heta 57 hejmara derdixe. Yekem armanca Celadet a ku derxistina kovarê ronahiya Rêya Kurdan e. Di hejmarê yekem a hawarê de wiha aniye ziman ev fikra xwe a pîroz. Hawar dengê zanînê ye, zanîn xwenasîn e, xwenasîn ji me re rêya felat û xweşiyê vedike. Wî dema bi derketina hawarê re gelek nivîskar û rewşenbîrên Kurd di bin banê hawarê de kom dibin. Cegerxwîn bi çeka xwe yê helbestî, Qedrî Can, Osman Sebrî bi çekên xwe yên wêjeyî ciyê xwe di nava şoreşa hawar û Celadet de digirin. Her wiha Celadet bi xwe jî bi gelek navan di kovarê de nivîsiye. Kesên wekî Celadet Elî Bedirxan bi keda destê xwe û bi hêviya serfiraziya gelê xwe têkoşîn li ser milê xwe û çend hevalên xwe meşandiye. Gelek caran heqê çapkirina kovarê dest nexistiye. Lê dîsan jî ji bo doza zimanê xwe bi xîzanî jî be, şoreşê bi milê xwe pêşde dibe. Lê mixabin rewşên xayîn ew bêdeng digirt û dema di nava erdê Pambû de ji bo avdaniya Pambûyê xwe jenetora ceyranê datîne ser devê bîrê û di dema ceribandinê de ax ji bin lingê wî diheze, dişemite û dikeve bîra avê de. Giran birîndar dibe. Bîra ku bûyî qedera Celadet Elî Bedirxan wî nas nake û wî tevlî nava Refên nemiran dike û Celadet li Şamê 15 Tirmeha 1951 de diçe ser dilovaniya xwe. Li goristana Şêx Xalidê Neqşîbendî li kêleka bapîrê wî Mîr Bedirxan hatiye veşartin. Li ser qebra wî hevalê wî Qedrî Can wiha nivîsiye: Mîrê Kurd, lawê Kurdistan, neviyê Bedirxan Celadet. Fedakar, xwediyê himmet, candekî wî ku di vir de binax bû, giyanê wî bilindî asîman bû. Nemiriye, zindiye, navê wî ebedî ye.